Doze Bi tevbe doze Îro Newroze Bi tevbe doze Ew warek danîn me gotin Reşan agir doze Ew warek danîn me gotin Reşan agir doze Dayika şirdate Çi serfiraze Dayika şirdate Çi serfiraze Tu boya girê Nevroze Cejna te pîroze Tu boy meşana Nevroze Cejna te pîroze Tu delaliya me Tu çavreşa me Tu delaliya me Tu çavreşa me Armanca te agir xiste nava dilê me Armanca te agir xiste nava dilê me Reşanê reşan Agirê Nevroza Reşanê reşan Agirê Nevroza Em tecbir nakin delalê Ticareti vakta Em tecbir nakin şehide Ticareti vakta Em tecbir nakin Ji dil ran nakin Em tecbir nakin Ji dil ran nakin Em dibin navu dengete Welat rızgar kin Em dibin navu dengete Welat rızgar kin Reşanê reşan Agirê Nevrozan Reşanê reşan Agirê Nevrozan Em tecbir nakin delalê Ticareti vextan Em tecbir nakin şehide Ticareti vextan Spas. Gelek spas. Spas xweş. Belê mêvanên hêja û temaşevanên xweşewîst em vê heftiyê jî mêvanên mala we ne lê ne ez bi tenê ji ber ku mêvanekî min ê gelek bi. Ez bêjim di keda wî di muzîka kurdî de heye û em vê hefteyê li Stenbolê li Neçema Navenda Çanda Mezopotamya Stenbolê ne. Em li wa bûne mêvan, em û ew em mêvanê mala hewe ne. Ez bawer im ku em ê bername gelek xweş û geş em ê bi hev re derbas bikin. Anha ez naxwazim zêde we li ber ekrana bidim bisekinandin ji ber ku mêvanê xwe ez ê we bidim nasîn. Damezirêner û endamê Koma Agirê Jiyan Merwan Tan tu gelekî bi xêr û xweşî li ser sera ser çava te hatî. Spas dikim hevalê can. Tu jî xêr hatî ser çavan ser seran û bajarê Îstanbulê ser çavan bê. Ya Îstanbulê sar e lê belê dema ku meriv hunermendê wek we dibîne, neçema Stenbolê dibîne û her wiha hevalên hêja jî dibîne bi rastî jî ew sermahiya Yanî ez bêjim ew metrepolê heye ya her her dever bûne beton û sincirîna û agir û hema berf û baran bahoz dibare lê dema ku meriv dikeve neçemê de bi rastî jî dema ku hevalên wek we hunermendê wek we meriv dibîne meriv mest dibe meriv dizane ku meriv êdî çanda xwe de bi hişmendiya xwe lê belê belkî fizîkî hûn li metrepolan e lê girêdahiya hewe keda hewe çanda hewe Hişmendiya we 100% li Kurdistan û li welat e. Em careke dî we pîroz dikin ser sera ser çava hatin. Spas dikim. Belê koma agirê jiyan. Belê. Ka kîma kî çû çima çima em ketin vê rewşê de yanî heval Merwan bi rastî jî yanî hema bêje di nifş Bi stranên we, bi berhemên we, bi aliyê dîtbarî de yanî mezin bûne û ez bêjim di wî alî de gelo Koma Agirê Jiyan çi hat serê wê? Sedem çi bû ku hûlo hûn wek kulmek nok meriv li gevirekî bidê her yekî bela bû aniha em dibînin hevalê Merwan hîn li ser wê kedê di wê astê de xebatek pîroz kedek ez bêjim Di xwêdana eniyê de didê lê belê yanê meriv çiqa bêjê nebêjê meriv pê dêşe meriv dişewite. Deka êdî em hinek wilo kurtasî em li te guhdar bikin. Wala rastî hevalê Belkî bibûre belkî bi bi ez bêjim bernamekî em nikan vaka kêmasiyê xwe û rexnedayîna xwe em bidin lê belê hema tew nebêjî em hindik jî bê em bên em bilêv bikin mesele çi ye? Rastî çand te jî gotî ku em kevin ser kêmasiyan em di vî karê de nikare derkevin îro di bernameyê de kêmasî me pir in. Yanî tenê ne ji Koma Agirê Jiyan ya tenê hunermendê Navenda Çanda Mezopotamya hemû giştî rastî çand û hunera kurdî îro mixabin kêmasiyekî mezin de ye. Ji ber wî ê di nav de dizan te jî serî de got Rastî jiyana metrepolan. Belê em çiqas li vir jî jiyan bikin dîsa jî dilê me welatê me re ye, waxa me re ye. Lê di vî aliyê de jî hinekî yanî tesîra wî metrepolê û hinek ji welat dûrketina welat hinekî dikeve ser koman jî û dikeve ser kesayetiyê jî. Ji ber wî tu zanî 96an ev komê me berdewam kirin. Rastî niha jî hêne hevalê me ewî di koman de û mixabin serê xwe tenê berdewam dikin. Kom rastî her aliyê de pirsgirêk çêdibe. Heval Merwan, yani ez dixwazim wilo em hinek vekirî. Belê. Dema ku meriv notî û heyan roja me ya îroyî. Meriv bigire dest. Asta muzîka ez bêjim mesela komên neçemê de bi rastî jî kedek pir pîroz hatiye dayîn. Belê. Min got ya du nifş yanî du kuşak dibêjin ya yanî bi wan stranên we bi wan koma ez bêjim mezin bûn guhdar kirin hezkirinik çêbû li xwe vegerek çêbû xwe tevlîbûnek bi germahî çêbû. Yanî ew germahî, ew meze di wexta şert û mercê zor û zehmetî notî heyanê îroyî mesela me gelek qere çarşemê ez bêjim zor û zehmet çetîn yanî zor dibêjin ya û bi taybetî jî ku meriv metrepolên mezin jî meriv bêxê nav de yanî serkeftinek pir baş e. Kedeke pir pîroz hatiye dayîn lê ji notî heyanê vêga meriv ku bênê wilo denê ser mêzînê yanî Em hêdî hêdî hinek ev yanî meriv naxwe dil naxwazê ama ev jî. Bi rastî keme ye. Wisa gelek Em çi bikin? Em çan serî de jî gotî niha zev bernaman da û dema em ser hev civînê xwe de jî cihê din jî rastî em baş ser yanî bi ser ve naçin û venakin ser. Hinek derdora wî dizvirin kêmasiyê xwe ya vî aliyê de çand û hunera kurdî, muzîka kurdî çima paş ketî ev pirsgirêk hinekî em baş bi xurt ser ve naçin. Ji ber wî jî pirsgirêk çiqas şê mezin dibe û çiqas çû mezin bi êdî demekî jî têtin ê meriv nikare serî pê re derkeve wî pirsgirêkê. Gelek hemû dema piçûk bû ya hindik bû mirov ser Meriv müdahale bike, li ser bisekine, çareser bike. Yanî bi hewceye rastî caran jî tu hişk ser de biçî. Yanî gere wisa jî carna hewce dixwaze tu hişk ser de biçî. Em wisa ser de neçûn. Yani tenê aliyê muzîkê çand û huner ne di her aliyê de hinek Ew beşên me yên din hemû Erê hemû jî sane hinek çand bi roj roj em dibên roja işte bila îro jî dabûr be ka sibê çand be. Yani belê rast e çand te gotî mesela 95 ya 90 dest pê kir heta niha wan deman da rastî her aliyê de Aliyê çand û hunerê, aliyê têkiliyê gel de, aliyê têkiliyê gel û çand û huner û muzîkê jî hinek cuda bî. Çiqas şû mesela nîzikê 10 salan wisa bi wî germayî bi xurtbîn û bi hêstekî germ berdewam kir û ji ber wî tabi hunermend jî Yani girêdayê gel ve têkiliyê gel ve jî. Erê çiqa em bêjin mesela îro dibên hunermend pêşengê gel e lê bi hev re ne. Yani ten kes pêşeng nine bi hev re ez rastî û etkiya wî tesîra wî dibêjin. Dawî hine hunermend mesela derve li cî çiqa wext berî tu jî zanî. Yani nizîkê 10-15 kes hebî çend komê me hebîn. Belê rast. Piştê çend salan li her derê hunermend rabîn kê rabîn girt tembûra xwe dest Heval Merwan ez ê kevanekî vekim em ê bi sohbeta xwe berdewam bikin lê her me komagirê jiyan me zeft kiriye em stranekî jî em temaşevana bidin guhdarkirin û em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Em gelek tiştê ku em nîqaş bikin, em vê dê zelal bikin hene. Baş. Em stranekî jî ji kerema xwe re. Erê. Çawa min gotî ê em niha sa helbestekî me û dizanî dengbêjî em erê ji bo çand û hunera kurdî pir girîng e. Ji ber wê em kurtayî dengbêjî bibêjin. Kerem. Em wisa bikin. Kerem. Were gedelo lo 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 gedelo lo Gede heyro qerejê şewte lo lo bafine Gede heyro gede kem suare bozdeki lo lo degdeqine Gede heyro müşterene go destime giren abi cemal amamo lo fayne müştebistine Ay gede lo lo şükür betenabe Kalk alem dibine be Veldina bejim Lo gede kem xirabe. Gedelo lo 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 gedelo lo Gede heyrana ve gede kem belulave Singo berim keçike berfa qerecdağı Lo lo şah bişağı Min da gedeke dilim tidavam birindan lawe ağı Lo tereseki beudağı Ay gedelo lo şuhul betenabe Xelku alem dibine be vezina bejim Lo gedekem xirabe. Çidi bejneli kale u hatbo Derdale u bejneli bejneli bejnake. Çidi bejneli kale u hatbo Derdale u gelolo Deryan tecmalake. Bejnele u terxe berdale u bejnele bejnele bejnak Menbe bejnele u terxe berdale u gelolo zeryam tüjmanake. Ez ve bejnele u mame Çumale u bejnele bejnele bejnake. Ez ve bejnele u mame Çumale u gelolo Seryan tüjmalake. Zor spas, zor spas. Gelek spas, gelek Spas, spas. weş. Destê we sax bê, hevan Hevan Merwan. Kerem ke hevan. Em derek û mekevan kirî, em ê ji wê dê dest pê bikin. Belê. Te got rast e. Hunermend û gel dixelek. Heta xelekek. Belê. Hunermend li gor pîvanên wê civakî, li gor çanda wê civakî, li gor hestên wê civakî. Heke ku bibe bersiv, ew gel, ew civak lê bêxwedî. Belê. Lê dema ku ew hunermend ku ew xwedî lê derketin û bi awakî neyînî girt û lê xwedî derneket, neparast, di aliyê ez bêjim rêbaz tarz de ku Belê. heke guhertinek neyînî, ez bêjim ew civak di wî hunermendî de bibînî, ew civak wî hunermendî ka çawa werwilo qedir daye bilind kiriye, karê werwilo wî Sazî serserkî bixe, jî rast. bixîne. Aniha em kîjan astê de ne. Ew civak li me bû xwedî, xwedî, xwedî li me derket. Di rojê herî çetîn zor û zehmet de xwedî li vî nirxê, li vê Xwe jî civakê, xwedî li vê derket, çandê çand û hunera xwe jî xwedî derket. Pir Niha jî xweş xwedî derket, derket. mamoste. Rast e. Lê divê dika êdî em di kû de wê derene. Çam, hêjan serî de got, em ji gel, yani hunermend ji gel qut bûn. Qut Gel bûn. ji hunermend ji, çand û hunera xwe qut nabe. Ti Rast. carî ji wisa nabe. Gel çand û hunera xwe re ya û wisa jiyana xwe wisa û çi çand û huner tune be, ne gel, di holê re dibe ji xwe. Rast. Ji ber wî, hunermend ji gel qut bûn. Yani çam serî de Çi, bibûrî, mamoste, hevalê Merwan, çima em hunermend, em ji wê civakê, ji wî gelî em qut bûn? Yani em hinek vekirî bêjin. Ya Çi, rastî, yek, rastî çi, di do çi, sê çi, sedem çi bûn? Rastî yekemîn, Bingeha ew hunermendê ku dest pê kir, wî dest pê dikin yani alî ça ça bêjim ji te re hevala bingeha wî nexort bin. Yani bingeha wî ser Yani aliyê bîr û bawerî de nexort bû. Bîr û bawerî de ser kul û birînê gelê xwe ya Aliyê dînî ve jî mesela em dikarin bêjin hişê wî û Di aliyê hişmendî de. Aliyê hişmendiyê de ser çand û hunera kurdî nebî. Ew kesek ku Armancek wî ya din hebû. Armanc cuda ye. Armanc dema Em hinek vekirî bêjin. Erê em vekirî bêjin. Em hinek vekirî bêjin. Armancek popülerite. Yek popülîstî. Belê. Xwe li ser vê civakê xwe jiyan kirin. Ew wisa ye. Aha û ya herî dawî jî ez ê karibim çawa xwe serdestî vê civakê bigirim. Wisa ki niha jî niha jî zehf in. Yanî ne ku niha xilas nebîne. Ji xwe heta wî hate vî merhelê ji ber wî niha em vî rewşê de ne. Eger wisa nebe niha jî wisa berdewam dike. Çand te ku vekirî ewla em rastî vekirî ser bisekinin. Rast e. Hîn jî berdewam in. Belê. Hîn jî ew rêbaz, ew hişmendî hîn jî heye. Berdewam dike. Lê êdî gere em çi bikin? Barê me girantir bû, pêwira me ne wisa. Li ser milê me girantir bû wek hunermendê pêşengê vê civakê, wek hunermendê vê vî gelî. Divê em çi bikin êdî? Bi lez û baz. Em me dûr de em mesela em rexnedanîna xwe didin. Em me xwe di kêmasiyê xwe de me nedît, me xwe di tarz û uslûba xwe de me xwe nedît, me di aliyê hişmendî de, rêbaz de, bi rêxistinî me xwe xurt nekir. Ev mijara me ye ku em rexnedayîna xwe didin. Lê em xwe va jî xilas nekin. Gere em çi bikin heval Merwan? Ji xwe yekemîn em ser xwe disekinin. Yani em mesela rexne dikin, ew rexne rastî em ji cihê dirya din yekemîn tu ji xwe bi xwe rexne bikî. Yani tu bi xwe bi xwe rexne nekî, xwe neveguherînî, tu tiştek naveguhere. Tu bi xwe ev ev kêmasî ê me ne ji xwe ku îro mesela çand û hunera kurdî di vî rewşê de ye, rastî dî ku meriv aliyekî din jî bî di vî qirêjayê de ye. Ev yekemîn û gelek em rexnedariya xwe bidin. Ew hunermendê girêdayê rêxistinê û çand saziyan gelek em berî rexnedarî em em bikin. Vî heta hatî vî merhelê di vî de rastî sûcê me zehf e. Heval Merwan, em bi rexnedayînê em didin, em di her di her ewkê de jî em rexnedayînê didin. Lê rexnedayîn xwe dubare sêbare ku kir pê de wata xwe namîne. Yani rexnedayînek ji nû ve xwe avakirin, xwe ji nû ve afirandin, hişmendî ke nû, xwe ji her tiştî ez bêjim populîstê, kapîtalîzmê, modernîteyê xwe şûştin. Yanî çawa ku meriv xwe serî ve heta binî xwe ji nû de meriv xwe ava dike, wata rexnê ev e. Lê ev rexnê me pir dibin dubare, sêbare, çarbare. Êdî me wata rexnedayînê jî me nehiştiye. Bê bawerî jî çêdibe ji bî rexne tu rexnedarî jî bidê jî. Rast e yanî ev civak dibêje. Rexnedarî yan rexne ya rexnedarî tu tiştekî nezanî ya alî karekî de tu nezanî rexnedarî dibêjî ez nizanim. Me ji ber wî biborînim ya ez ku tu bizanî carek du çate gotî care du dîsa tu berdewam dikî çay dibe sûc. Yani dibe tiştekî din. Ca yani aliyê din de jî aliyê komanda mesela me çi hinekî têkilhevî çi ema me jî wisa kirina evî evî nava çand û hunerê de heke valayî me nehişta ew kesê ku em dibêjin niha îro ku çand û hunera kurdî rastî Alî ji bo berjewendiyê pergalê niha wî alî wî aliyê çêdike û pergala qirêj jî wan xwedî jî derdikeve. Çunkî xwedî derdikeve ku çand û hunera kurdî qirêjayî bikeve nav de. Ji ber wî derxist mesela wî hine rastî tenê pergalê nebî hinekî bi destê me jî Me wisa kir. Em bêjin em bêjin 80% bi destê me bû. Bi destê me wan derxist û tiştekî din jî mesela em servîs ev rexne jî dikin destpêka me destpêka rêxistinê jî ça me derve jî hinekî va sohbet kir ser rexne û rexnedarî xurtbûna wî û di cîhanê belavbûna wî wisa çêbiye. Û ser em yek emî ser çi disekinin ser. Popülerite û populîzm wisa ne. Em ser wî alî çand û hunerê ser wî sekinin ya ewqas wî rexneyê wî populês popülerîteyê sekinî û nav xwe de jî wî dijînin min tiştekî wiha nedîtiye. Yani em ser wî pir rexne dikin lê nava gelekî dîn de jî min nedîtiye. Yani têkiliyê populîzmê ewqas ku bi dil ve bi can ve populîzmê ve diçe. Ji ber wî yani geleke nû da nû da ça me gotî ewî kesa ku dibê ez hunermendê Kurd im, hunermendê gel im, ji bo gel xebat dikem yo ji bo rêxistina xwe, ji bo çand û hunera Kurdî xebat dikem. Gelek nû xwe em yekemî ji xwe re bêjin em nû kesayetiyekî nû derixine holê. Bi xwe di xwe de kesayetê nû her aliyê de derixin holê. Lê ku ev derdore ça me gotî berê de jî min gotî em tenê ji derdorê re tu nikarî tiştek bêjî. Ez ji xwe yekemî ji xwe re bêjin. Yani di wî alî de kêmasî me pir. Heval Merwan heke ku di wî alî de em xwedî seknek xurt bane, heke ku em em di aliyê hişmendî de em têr û tije bane, heke ku di aliyê rêxistinî de me xwe bi rêk û pêk bikirane, me têr bikirane, bawer bike ew derdora me, ew civaka ku em neyînî lê dimeyzênin, wayê em ê ji xwe re mînak bikirane. Em nebûn bersiv. Yanî me dem demî xwe şeklê me şeklê xwe guhert. Me yanî rûpoş yanî maske me li xwe kirin. Me dem demî xwe teqlîd kir. Me dem demî xwe ber çerxa kapîtalîzm modernîteyê de me xwe me Em pê xwe dernexin. Erê erê na na em çiqa bêjin me derxistiye jî lê mixabin pratîka jiyana me de 100% em di nav wê qirêjaya heyanî qirikê kapîtalîzm modernîteyê de em Mana asê. Em çiqa min got ya, em xwe bi şekil dikin, em xwe maske dikin, em kostûma xwe diguherînin li gor demê. Em vê de em vê de careke dî kevanekê em vedikin û em Yani biborîne pê me li pergala qirêj de pêyekî me li vir e. Na em pê xwe naxwazin jî. Çünkü ew jiyana qirêj, jiyana em bi her du piya ez bêjim em tê de. Ez yek tene bêjim baş. Yek tene bêjim da vekirî di ser zekinê. Yani divê meriv tiştna jî ku dem û wexta wê hat evan mervan. Teqez divê meriv bêjê rexne bê, rexne dayîn bê, kêmasî bê. Ji ber ku me negot, Me nekir, me hevdu, me alî oportunîstî de me hevdu îdare kir. Me got bila em tevlî vî ne, bila ev jî kes tevlî me nebe. Ez bala bila ev ji min re nebû barê piştê qena ev jî siba ji min re nebe barê piştî. Me xwe bi tiştê wisa heyanî man xwanî asta îro. Lê dema ku meriv 91, 92, 93, 96, 7 hetanî roja me ya îroyîn meriv dimeyzênî ji wê kedê ew ked, ew xwêdan, ewqa bedel, ewqan nirx Yanî divê meriv hinek wan wan hesta karibê bigirê û biparêzê. Yanî tu neparêzî jî zerer nediyê. Binpê neke xwe li ser wê wan rex xwe li ser wan ez bêjim pîvanên qehremantiyê em xwe nedikin em xwe nedin jiyan kirin. Yanî meriv naxwaze hinek tiştna jî vebêjê. Nola meriv bêjek çawan te gotiye êdî ser ji berê. Em stranekî guhdar bikin em ê berdewam bikin. Baş e. De lê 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 nazê karwan rabû ji Sêwazê te hesreta elek yazê xewa şirîn be tirazê te hesreta elek yazê xewa şirîn be tirazê. De lê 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 metê şahin ketî nav milletê şahin ketî nav milletê de xilas be ji tehmetê de tu rabe çin dewetê te birabe ji tehmetê de lê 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 wanê te hesreta Yerivanê te hesreta Yerivanê gehiştî bû bi dermanê. Gelek spas. Ez bawer im ev berhemek Yerivanê bûne. Belê belê. Belê. Rast e. Heval Merwan, ka êdî kar û barê ez bêjim muzîkê aniha di vê astê de çawa dimeşê, yanî tu çi dikê, pêşerojê ez bêjim plansaziyên te çi hene, çi tune te dixwazî em hinek wa jî em ser wa jî hinek mijûl bibin. Wela rastî ji xwe Tu zanî em girêdayê sazî Navenda Çanda Mezopotamya û rastî em xebatê xwe hemû yanî nîva zehfî kolektîf komînal bi hev re çêdikin û belkî hevalê din jî gotibin berî de salek nîvî ser projeyek heye ser wî dixebitin nêzîkê 20 kes û rastî jî keda emekek pir xurt hat dayîn. Ew jî hêdî hêdî gihişte dawiyê niha hêdî hêdî tu bê wekê Yanî armanca me ew bi berhemekî ji bo çand û hunera kurdî ji bo Wek albûmekî ye. Belê belê. Wisa hêdî hêdî me dest pê kiriye ji xwe. Hûn yanî xebatek çawa? Xebatek wiha rastî ev demê dawiyê de me lê nêrî ew ji xwe dibe zanî ew berê de albûmekî Şahiya Siranan û helbestê ku me ê helbestê kurdî wî gelerê xistibûne tirkî hemî zimanê tirkî xwendibîn berî de zivirandibîn me wî wisa çêkir eva ew ê Şahiya Siranan wî aliyê me wan zivirandibî eva jî van demê dawiyê de lê nêrim ew disa helbestê gelerî Carek nine du du sê çar 10 caran 10 kes aliyekî dîn ve dibin dixwînin aliyê dî ve dixwînin yek dixwîne dîsa evê dî dixwîne yek helbestekî û ew jî têrê nekir vî demê dawiyê de lê nerî îca tenê ber kamerekî disekinin nêzîkî 20 helbestan wisa ça tu dibêjî dibên ya lez bikin lez ken lez bikin wî xilas ken bixwin ji wer kesê re êdî ji te re tê nemîne hema zû here êrişke ser wisa wî awê ca kameraya dantin 20 30 helbest danin bi hev re dixwînin û kurtayî kurtayî wisa dibêjin rastî ev proje jî dîsa wî yanê ji bo me amade kir belkî hinekî rûyan bişewite vî aliyê de ez qet bawer nakim bişewite de jî em jî çêdikin lê tê rojekî jî yanê xweşitayî jî nebe tê bi zorî jî em rûya wan de nebireş kirin. Baş e heval Merwan yanî xebatê kolektîf Ê min bi xwe erê te pirs kir. Kolektîf ev sal û nîve. Hazirî û amadekariyê wê projeyeke pir xurt e pîroz e wek stran wek şaya strana ye di wê konseptê de ye. Pir baş e lê meriv çi bikê bikê yanî welo dibêjin ya kurd dibêjin germ û germ. Belê. Wilo germ û germ. Meriv tiştekî ku meriv welo zêde wext xistiyê de dirêj kir bi ew kesên ku em wan rexne dikin an jî dixwazin ji wan tişta wan valehîkî dibînin tî ku terq ew valehî tişe kirin. Jixwe pir rast bê, jixwe ê pirsgirêkê me mezin ev e. Rast e. Yani divê em ji niha û pê de êdî em tenûra xwe nehêlin tenûra me sar bibe. Her tim germ bibe ji ber ku 24 saeta çi dibe çi nabe yanî li gor ez bêjim konjektûr û pêvajoyê jî divê meriv hinek bi lez û bez be. Pêşiya gotiye, Karê îro nehêle sibehê lê xwarina îro bihêle sibehê. Eynî wisa ye. Rastî biborîne mamoste. Ya tenê ça me serî de gotî em ê vekirî bi hewce be em ê rexnedariya xwe bidin û hewce bike em ê rexne jî bikin. Yani erê vekirî em bên. Rastî Ez mesela bi hev re em hunermendê saziyê ça xebatê me ça me wekî kolektîf bi hev re çêdikin û tenê jî heval serê xwe çêdikin. Eva hinekî jî ça me Heval Merwan ez ê ez mecbûr im ez kevanekî ez vekim ji ber ku bernama me gelek gelek hindik ma yanî em sohbeta têr nebûn xilas nebû em stranekî em guhdar bikin Ez ê xatirê xwe bixwazim û bi straneke din em ê biqedînin. Wisa bike. Ha wala. Baş e. Êdî em stranekî Me çav serê de dest pê kir me got em ê her cer rexne bikin rexnedarî bikin. Demek gelek carek din bernamekî wiha hîn berfirehtir bi saeta rast e. Çunke rastî ça me gotî gotinê me jî zehf in ê. Tiştê ku em bêjin hene, tiştê ku em bibînin hene. Ça me hêjan got ya wisa bi lez êrişê ser helbestan dikin dijin Jî jî bixwin tê xelas be. Ê me jî em bi lez bi lez wiha kurtayî kurtayî hinek têkilhevî dibe ji ber wî em çangî bername kurt e. E wele yanî bername halo mesele ji ber ku em me gelek bêriya we kiribû ez bêjim vê civakê jî bêriya we kiribû koma agirê jiyan komek bi rûmet komek ked xwedî ked xwedî emek yanî em dixwazin wer wilo sohbetê me rast e yanî divê teqez berdewam bin. Em sohbeta karin li saziyê jî berdewam bikin lê aniha em hinek êdî li aliyê strana de. E kurtayî dikarim tiştekî jî bêjim bê bila nemîne dilê min de. Kerem ke. Rastî çand negotî ser aliyê saziyê de jî ew ê ew rexnedariya xwe em her roj jî den lê hinekî rexnê me jî wî aliyê heye ez dikarim wî jî bêjim. Yanî saziya me geleke em hem aliyê rêxistinê ve jî bi rast bi rast bêm Hem aliyê rêxistinê ve hem aliyê dervayê welat jî gelek em xwedî derkevin. Di vî aliyê de rastî jî pir kêmasî hene û mesela û hunermendê em behs dikin û demê paşî de ma wan hunermendan da beriya xwe em diben û hunermendê xwe li saziyê rastî mesela bi hezaran festîval çêdibin li welat çêdibin derve welat çêdibin çi bin Tu car gazî hevalên xwe nakin. Eva jî kêmasiyekî pir mezin e. Û yekemî jî bi taybetî ji bo Ewropayê dibêjin ew geleke ser bisekinin. Çimkî em bi hev re xurt dibin. Rast e. Yanî pêyekî wî qut be pêya dî berdewam nake. Bila her kes em vî baş bizanin. Kêmasiyê me yê çêbin bila ew jî hevalê din ji me ez barim rex nekin. Çenek zêde vekirî bû. Lê em ê vekirî em ê wisa bêjin. Baş e heval Merwan me peyamên xwe me rêkirên me kêmasiyê xwe jî anîn ziman me rexnedayîna xwe jî da. Aniha ez ê êdî xatirê xwe ez ê bixwazim û bi stranekî û potporîkî jî em ê wilo xelas bikin bêhna vir ne baş e. Stranê û dawiyê potporî? Eh. Ya hema dest bi potporî. Na na wextê te strana xwe qedan potporî jî pê ve girê bide û em ê bernama xwe biqedînin. Ji bo hatina te tevlîbûna te em gelek gelek spas dikin li ser navê ekîba bernama Rengên Hunerê. Em gelek pê keyfxweş bûn hevalek wek te bi rûmet ku em bêxin mêvan. Mamoste Engîn gelek spas, heval Mehsûm gelek spas, heval Ferîd gelek spas û Em hevalên xwe yên kamera jî ked û emeka wa jî pir e. Em spasiya wa jî dikin. Lê kerek. Ez jî destpêkê hatina we ez em jî pir kêfxweş bûn û rastî yekemîn sekna te têkiliyê te û hemû hevalan pir xweş e. Ji ber wî min got bername ev çiqas zû xelas bû û wisa bi xweş dabûr bî. Hatina we em jî pir kêfxweş bûn. Hûn jî li vir bi xêr hatin û vî bernameyê we rûmeta me me xiste û beşdar kir. Ji ber jî em spas dikin. Loma bername zêde tune meriv xwe di nav de îfade bike wî pir em jî kêfxweş bûn. Em bawar em ê dîsa cihê dîn em ê bi hev re bibin û vê Teqez. em ê berdewam bikin. Belê mêvanên hêja ez em vê hefteyê jî gihatin dawiya bernama xwe heyanî bernameke dî bi mêvanek dî û cihekî dîn bimên xêr û xweşî de dem baş kerem ke. Sibe rabûm te nedîtim tu li koyî zarîna min agir kete nav dilê min tu li koyî zarîna min agir kete nav dilê min tu li koyî zarîna min zarîn zarîn zarîna min tu delalê bêrîna min xewna keve wan çavê min resmê te ye ser singa min zarîn zarîn zarîna min tu delalê bêrîna min xewna keve wan çavê min resmê te ye ser singa min. Hûn şehîdin qehremanin kulîlka dilê dayikanin bazê serê zinaranin tu li koyî zarîna min bazê serê zinaranin tu li koyî zarîna min zarîn zarîn zarîna min tu delalê bêrîna min xewna keve wan çavê min resmê te ye ser singa min destê xwe bide destê min tu kerem ke em biçin eywanê milê xwe bide milê min tu kerem ke em biçin eywanê ratmosin te sultanê tu kerem ke em biçin eywanê ratmosin te sultanê tu kerem ke em biçin eywanê. Destê xwe bide destê min tu kerem ke em biçin oliyê milê xwe bide milê min tu kerem ke em biçin oliyê ratmosin te hûrî yê tu kerem ke em biçin oliyê ratmosin te hûrî yê tu kerem ke em biçin oliyê Aqlê weso lê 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 wesilayê vay vay Aqlê weso lê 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 delil dayê vay vay Mala weso lê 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 taxa jûrê vay vay Mala weso lê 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 taxa jûrê vay vay Te pursurê lê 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 gulî horê vay vay Te pursurê lê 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 gulî horê vay vay. Ax lê weso lê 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 wesîlayê way way Ax lê weso lê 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 wesîlayê way way Te pursorê lê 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 Hemedayê way way Te pursorê lê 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 Hemedayê way way. Gelek spas. Spas xweş. Na na.